Pîro kalim kurdinalım ey evîna min were. Dilbijê bejna delalim nazenîna min were. Ez divêm dîsa ciwan bim tîhniya ava heyat. Sebr û malê tim li balê kenşirîna min were. Ez dibim barê xeman de bi şikestî xwar û xûs. Rûhniya van her du çavan xemrevîna min were. Hê ku saxim ez dixwazim dilberê hembêz bikim. Ey şîrînê, nazenînê, bo civîna min were. Kengî me mûzîn dikarî ragirî birca belek. Ez di zindanê dinalim, jîn û zîna min were. Ez birîndarim, nikarim werbimînim ta ebed. Lê bi dest e merhema derd û birîna min were. Çav nemane, hêstirên xûnê bêawir kirim. Rûhniya van her du çavan dûrebîna min were. Ka were carek bi hev re bişne bax û gulşenan. Ez dixwazim gul bibînim, gulbibîna min were. Dawera jîn û evînê, aferîna derd û gul. Di benda zülfê tarî, dilrevîna min were. Dîn û bêdîn bûme îro, ez di benda dilberê. Gawira bêdîn û xûnxar, ka bi dîna min were.